Em destpêkê em ê behsa şiwa hûn endamê Komîteya Weşana Diyarname Kom in jî niha jî bûwe rojname her çar sal em ê behsa wê jî bikin çima her çar sala navê wê wek rojname. Em vegerin salên destpêkê û ramana nîmbêjin malperek bi vî rengî Diyarname Kom rolek wê jî bi rastî heye di nava rewşenbîrên Kurdan de. Kerem ke. Diyarname Kom di sala 2005 de hate avakirin ji aliyê Cemîl Oğuz ve hê jî serpereşt ew e yê herî gelek kedê didiyê û wextê xwe didiyê ew e û karekê Ewê diye karekê dildarî ye, qet di mesela aborî de feyde kesê jê re dinivîsê yan jê bi rê ve dibe yan jê di nava lijneyê de nîne. Karekê dildarî ye ev 18 sal in bi wî awayî bi rê ve çê û herdem jî em hewl didin ji 2006 ve yanî piştî demeke kurt dema Cemîl dest pê kirî ez jî hewl didim alîkariya wî bikim çend hevalên din jî hene. Em herdem hewl didin ku di çarçaweya pêşketinên teknîkî de tiştê nû lê zêde bikin. Weke mînak herî dawî me beşaweya YouTube vekir ew nivîsên ku ji ma re tên, ew nivîsên ku di diyarnamê de têne weşandin gelek ji wan em bi deng dikin, bi deng dixwînin û weke podcastê li ser YouTube diweşînin. Her wiha di nava hemû platformên medyaya civakî de nûçeyên tên li ser wan jî têne belavkirin û herî dawî jî ev çend heftiyeke hevalan projeyeke nû jî dane destpêkirin. Podcastan yanê nivîsên bi deng an jî gotarên bi deng li ser Spotify belav dikin. Û halê hazir wisa dom dike car cara proje jî di navberê de têne çêkirin projeyê girêdayî wê mesela heta niha du pirtûk diyarnamê li ser navê xwe li ser navê xwe weşandine ku navaroka we ji nivîsên nivîskarên wê pêk tê. Û herî dawî jî ji xwe gava dî te behsê kir rojnameyeke bi navê Diyarname 29 Reşemî hate weşandin. Ev ê çar sala carekê werê weşandin. Belê. Em ê behsa wê bikin Mamoste Zekî lê rola diyarname wek em bêjin wek malper karîbû bigihêje her kesî yan jî civaka me di vî warî de dişopînin naşopînin kêmasî çi ne yanî carna ev medya civakî ji xwe pir bû em fereh bû her kes êdî Facebooka wî heye ê TikToka wî heye YouTubeê wa hene her tişt hene em gelekî dibînin Bi rastî jî tu jî dizanî, her kes jî dizanî gelek tiştên pir beredayî derdikevin û şopdar pir in. Yanî meselen xebatek wek malpera Diyarnameyê Kom gelek xebatên din pîroz hene li ser medya civakî em dibînin şopdar pir kêm in. Ev sebeba wê çi ye gelo yanî kesên ku di vî warî de dixebitin nikarine bala xelkê bikişînin yan jî nexweşiyeke ji civaka me. Kerem ke. Gelek sedem hene. Sedemê yekê malper ev 18 sal in xwe rû bi kurdî ye, ne zimanê dî ye û hewla nûçeyên ku populeriyê bidê pê jî nîne, gelek xelk wê dixwazin. Ev yek nîne. Nivîsên tên weşandin mesela yê quncik nivîser Ne nivîsê wisa bala her çînên civakê bikişênin, ev aliyekê meselê aliyê dî nebûna xwendin û nivîsandina kurdî di pratîkê de di nava xelkê de dibe sedemek ku ev yek jî bala xelkê nekişînê. Her wiha ji bo ku tu bikarê nûçe, malper, dezgehkî li gor rewşa îro ya teknîkî bike di çavê xelkê de û bibînin, balê bikişînin ser xwe, piştgiriyeke madiya mezin jî lazim e. Ew piştgirî tu karibê ku personela bi cih bikê, bi wî awayî bidê belavkirin, balê bikişînê ser tişta tê weşandin ji ber ku reklam serê xwe roleke mezin dileyîzê, tê çawa bikaribê nûçe û nivîsan bikê. Ber destê xelkê ev aliyekî meselê ye. Aliyê dî jî divê were gotin ku nivîsên kurdî yên siyasî, civakî yan jî rojane weke min gotî bala her kesî jî nakişênê rehetî ji ber ku fêr bûne bi zimanekê serdestan, zimanên serdestan. Binivîsin, bixwînin. Ya herî rehet çi ye? Li wê dinêrin. Bi zimanê ku karibin pê bixwînin. Mesele hinekî jî ew e. Belê. Em hêvî dikin ku ev rewş rabe. Bi rastî jî yanî medya civakî rola wê heye û belkî bêtirî 15 sala ye bêtir jî heye lê em yanî beşên din jî Kurdistanê ne tenê Bakur, Rojava jî wê din jî piraniya danûstandina wa ji bilî axaftinê di warê nivîsê de ser medya civakî bi zimanên serdest heye çi bi erebî bê çi bi tirkî bê em vê yekê jî dibînin ew yanî di va 15 salan de heger her yekî ji wana rojê hevokek nivîsand wa niha hemî bû vana nivîskar ne wisa ye mamoste? Mesela medyaya civakî meseleke din e, divê were gotin. Medyaya civakî daxwaza nûçe xwendinê hat guhar, daxwaza ku tişta tu di rojevê de bibînê guhar. Populertî li pêş e, daxwaza pêşxistina xwe ya kesayetî li pêş e, ego derkevine pêş. Ji wê yekê xelk tişta Di wê deqê de keyfa wan jê re tê, wa keyf xweş bikê lê dinêrin. Her wiha herdem bi parvekirinên xwe pêşbaziya ez bibêjim laykirinê weke kurdê me yê başûrê ji îngilîzî girtine dibêjin mesela laykirinê gelekî di dûv de ne, dixwazin xwe pêş de xuya bikin yan ji ber ku bûye pireke civakî û xwe tatmînkirina pêşberî derdora xwe kesên nas dikin. Sedem hinekî ev e. Belê. Em behsa êdî ji xwe hejmara pêşî derket rojnameya Diyarname bi navê rojnameya bi navê Diyarname 29 Reşemî destpêkê de yanî çima 29 Reşemî belkî hin kesê me nizanibin ji xwe 29 Şibatê ye her çar sala 29 e yan çima ev fikra ku her çar sala û tam di 29 Şibatê yan Reşmehê de hûn vê derxin armanca we jê çi bû? Aslında car car min got em cana wisa projeyên guhartî çêdikin. Wek mînak min got di pirtûk hatin weşandin her wiha li gora rewşa teknîkî ya heyî ya serdest em hewl didin diyarnamê li gora wê jî di nava xelkê de bidin nîşandan. Meseleya rojnamê jî aslında Li Belçîkayê rojnameyeke Fransî heye ku jê re dibêjin La Bougie du Sapeur, ew jî tam 40 sal e 29 Sibatê yanî 29 Reşemiyê derdikeve, tam 40 sal e weşana xwe dom dike. Hevalê me Cemîl Oğuz ew nûçe li cihekî xwendibû, bala wî kişandibû. Wisa di nava rêveberiya diyarnamê de ev yek anî ziman û mesele wisa derket. Ew rojname jî weke min gotî wî wextî ji beriya 40 salî dest bi awayekî keyfî eslinde wek henek dest pê dikir. Ne welo karekî cidî hinekî mesela mîzahî ye rojname û Bi derxistina rojname me Diyarname 29 Reşemî re ya wan jî hejmara nû derket. Cudahiya me û wan ew e ku wan 200,000 heb çap kirin ji ber ku ew rojname weke rojnameke tarîxî tê binaskirin. Dîrokeke wê çêbûye, navekê wê çêbûye, di 29 mehê de çar sala carekî derdikevê. 200,000 heb hatin çapkirin, ne tenê li Belçîka, li Fransa, Swîsre, û li hinek welatê din jî têne belavkirin welatên ku Fransî tê axaftin. Ev yek bû sedem ku fikreke wisa me re jî çêbibê. Hevalê me Mîrza Ronî jî vêce têkilî bi rojnamê re danîbû. Rêvebirên rojnamê gotineke way gelek xweş hebû. Gotibûne hevalê me ku Em ji bo we pêşniyar dikin, rehetî ye, yanî ecele nîne, mirov hêdî hêdî dikare rojname xwe derînê, amadekariya bike û derînê û di dawiyê de jî mirov pê keyfxweş dibe. Bi rastî bi me re jî tişteke wisa çêbû. Em jî pê ve mijûl bûn û wextê me ewêdiya yekê hejmara yekê me deranî. Çar salê dî wextê me heye em li ser bifikirin çi guhartina tê de bikin, nivîsê çi awayî tê de biweşînin û her wekê dî. Belê. Hejmara yekê derket çend rûpel in, dikare behsa piçekî wê bike, naveroka wê çi pêk tê wisa bi kurtî be jî beş beşên wê tu hinekî temaşevanê me agahdar bikî, belkû belkî ê bixwazin bixwazin bi dest jî bixin wê rojnamê kerem ke. Baş e, spas. Pêşiya ez wê bibêjim dixwazim yanî heq e divê were gotin gerînendê rojnamê hevalê me Cemîl Oğuz bû. Xebata gelek gelek wî keda gelek wî pê re da. Hevalê me Dawud Rêbwar mîzanpaja wê çêkir, rûpelsazî çêkir, keda wî ya di vî alî de keda wî gelek gelek berbiçav bû. Her wiha edîtorên me Welat Dilken û Dilşêr Bawer jî kedeke mezin pê re dan û sipasî ji vê derê ji bo weşanxaneya J û J ku îmtiyaz girtine ser xwe. Rojname ji bo kesên ku meraq dikin li welêt û metropolan li gelek saziyan hate belavkirin. Rojname belaş tê belavkirin li gelek saziya hate belavkirin. Heke Belkî min baş fehm nekir hejmara wê çi qas hebû? Çend tîraja wê çi qas hebû? Me 2000 çap kirin, merhale yekê bû ji ber ku me biryar da Ku em rojnamê belaş belav kirin, keyfî em dikin, ji bo kurdî em dikin di çerçeweya derfetên xwe de û alîkariya ku ji me re hatî me ew rojname çap kir. Lê saziyên bi posteyê ji saziyên li welêt re û metropolan hatin rêkirin. Her wiha gelek ca li ser medya civakî û malperê jî agadarî hate nivîsandin. Kesên bixwazin Dikarin têkilî bi diyarnamê re deynin û bê pere bey heqê postê em ji wan re dirêkin. Belê. Cihê ku tê peydakirin Amed e, tiştê agahiyê te ji min re gotibûn, Mêrdîn, Wan, Batman, Stenbol û Îzmîrê ne? Belê, li wê derê li saziyên Kurdan têne peydakirin. Belê. Naverok wisa hema bi kurtî yanî hema wilo çend çend beş in çawa bûn? Naverok giranî hunerî ye, wêjeyî ye, dîrok e. Naveroka wê gelek kesan di vî alî de nivîsên xwe rê kirin ji bilî wê quncik nivîs hevalê me quncik nivîskar nivîsên xwe rê kirin. Nivîseke min a li ser îstatîstîkên Kurdên Almanyayê heye tê de, lêkolînek taybet ji bo rojnameyê min kir. Her wiha em bibêjin nûçeyek derbarê şanoya Kurdî çawe ji welêt ji Stenbol barî Amedê kirin. Mem Mîrxan weke mînak nivîseke wî heye derbarê destpêka mîhrîcanên li şaredariyên Kurda piştî şaredarî li Bakur ketine destê Kurdan de û her weke din. Belê.